Selamûaleykum hevalên hêja, ez dixwazim îro behsa şîrê dayikê bikim, lewra ji bo pitikê pir muhîm e. Va mijara me gelekî muhîm e, ji bo wê me va mijara neqand, em ê behsa wê bikin. Şîrê dê çi ye, min kî behsa wê bike, mucîzeyeke gelekî mezin e, lewra ji bo pitikê heta şeş meha çi hewce be tê de heye, li herêmên pir germ jî şeş mehên ewilî ne hewceyê avê ye jî. Şîrdayin mêtin di navbera dê û pitikê de riya hezkirinê zêde dike ew jî pir fêda wê heye. Ev şîr ji bo wê pitikê hatiye amadekirin ne ji bo pitikekê ji bo wê pitikê hatiye amadekirin. Ev şîr raste rast ji qudreta Xwedê Teala tê ne fabrîkasyon e. Xurekek a herî baş û îdeal e û belaş e. Di hundir şîr de çi hene? Ji bo pitikê têra xwe karbonhîdrat, proteîn, rûn tê de heye, ev jî têra xwe enerjiyê dide. Wîtamîna A, C, D, E, K têra xwe tê de heye. Mîneral û elementên mîna hesin, paxir, kalsiyum, sodyum, potasyum, çînqo, klor, flor giş tê de hene. Her wextê de şîrê dê ne wek hev e. Şîrê ewilî û yên din Şîrê serê sibê û yên êvarî, şîrên rojê ewilî û rojên dawiyê ne wekhev diguherin. Min behsa wê jî kir em bibêjin ka ji bo dê çi fêda wê heye. Xuta me re şîr bide wê fêda dê çi tê de min behsa wê bikin. Piştî zarokaniyê rîska xwînbûnê kêm dike. Rîska penceşêra pêsîrê a malzarokê a cihê bizira hêka a kansêra wê kêm dike. Rîska helana hestî, kêmxwîniyê, anemiyê kêm dike. Hîn rehetî kîloya de enerjiyê dide, rojê nêzîkî 500 kalorî bi riya şîrdayînê dê kane rehetî bide, ev jî rîska obezîteyê kêm dike. Wexta mijandinê şîrdayînê oksîtosîn zêde dibe, ji xwe ev jî hormona kêfxweşiyê ye, ew jî kêfxweşiyê dide dê. Laşê pîrekê û malzarok hîn zû bi ser hemdê xwe ve tê. Îja ji bo pitikê çi fêdê wê hene em behsa wê jî bikin, zarokên şîrê dayikê vexwe hîn hindik nexweşiya dikeve. Mesela astim, bronşît, alerjî, enfeksiyon, îltihab, menenjît, diyabeta zarokan, kêmxwînî, zikêş, emel, qefsbûn, mirina ji mişka ve vana rîskê wê giş kêm dibe. Ji gihaştina mejî, dev, diran, Çena pitikên jî pêwîst e. Bila dê pitikê çiqasî û çawa şîr bide. Em behsa wê jî bike lewra merev nizane me çawa şîr bide ew ê wir de problem derkeve. Heta şeş meha şîrê xwe bide zarokê bira çiqas germ be jî avê nedê teva xurekan jî du sala divê temam bike. Ewilî destê xwe bişo dîk rûnê ger wê veketî dirêjkirî şîr bide bira palpiştekê bide ber pişta xwe û wî hewî bidê. Wexta mêtinê divê pozê pitikê vekirî bimîne. Eger pozê wê bê girtin wê çaxê pitik rehetî nikare nivîsîn wê çaxê namêje. Berî mêtinê bi avê serê pêsînên xwe paqij bikin piştî şîrdayînê dikare hinek şîrê xwe tê bide ji bo birîn nebe û karbonat, alkol filan jî nehewceyê tê bidin. Her ku pitikê xwest şîr bidinê, ji ber ku mehandina wê hêsan e, mede zû vala dibe, ji ber vê dibe ku saetekê du cara birçî bibe jî û bixwaze. Hûn ê çawa zanin pitik birçî bûye yan na? Pitik wê devê xwe bigerîn li der û dorê bigere, serê xwe bibîne, wê hereketê mêtinê bike, wê bigirî, eger pitikê nexwest û rakete, piştî sê çar saetan wê şiyar bike û dîsa şîr bidinê. Piştî mêtinê wê pêsîrê we vala be û nerm bibe lewra hûn zanî kî way şîr kêm bûye. Hûn ê çawa zanibin ku ka têra wê dike yan na? Car caran biwezinîn ka kûla digire yan na. Gelek pitik hefteya ewil hinkî kûleyê wê kêm di, piştre kûleyê xwe dîsa distîne û hefteya ewil divê pênc şeş cara di rengê zerekî vekirî de bimîze û kêm kêm du sê caran jî binê xwe pîs bike va kêm kêm e. Piştre zaten kêm kêm ew pênc şeş cara pîs bike binê xwe. Divê jê pê mirov li çi miqate be, haya mere çi hebe, mere çi dîqat bike. Qola û tiştên asîdîk venexwin, tiştê kafeîn mîna qehwê zêde venexwin lewra bi pitikê re bêxewbûn, bêîştahiyê, bêaramiyê çêdike. Cixarê venexwin û cihê pitik lê nehêlin cixare bê vexwarin. Alqorê, araqê venexwin. Bêyî pêşniyaza doxtor tu îlacan venexwin, nexwin. Welhasil mîna depoyekê bifikirin pêsîrê xwe wir de çi têkevê way wer pêsî ew hûn çi bixwe ew ê ew têkev wir. Şîr çawa pir dibe mereq behsa wê jî bike lewra hinek însan dibe ki şîrê wê kêm be ya jî çê nabe mereq qala wê jî bike wê çêtir be. Têra xwe avê vexwe, tiştên proteîna wê zêde bixwe, goşt, masî, mast, nok, nîsk kare bixwe. Ava fêkiya ya teze, şerbeta li malê hatiye çêkirin dikare vexwin. Tiştê xazê çênake mîna xoşaf dewî jî kare vexwin. Rojê du sê gwîza û nedeh findeqa bixwin ew ê şîrê wan hinkî zêde be. Pîvaz û sîr jî şîr zêde dike. Kîmyon him şîr zêde dike him jî xazê kêm dike ew jî fêda wê heye. Mirov bi avek tîn şikestî serê xwe bişo ew jî hinkî stresa me re kêm dike. Ava madenê ya sirûştî yanî maden sûyî kanive xwe. Têra xwe rakeve û ji stresê dûr bisekinin. Carna hinkî were meşek sivik bimeşin bira ew giraniya ser we here. Îstîrehet bikin ew jî hinkî fêda wê ji wer çêve. Pitikê têr û xweşik bide mêtin wê ew jî tesîra wê li şer şîr çêbike û ew ê şîrê we pir bibe. Erê hevalo me vê hefteyê jî qala şîrdayînê mêtinê kir heta vîdeoke din ê emanetê Xweda bin.